Dubare hûn hemî bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin, kesûkarên şehîdan, her wisa kadir û rêxistinên partiya me, endamê serkirdatiya partiya me hûn hemî bi xêr hatin û ser çava hatin. Heqîqet ev hazirbûna vî dirê awa hemiya ev delîlê hindê ye û wefadariya we ji bo xwîna şehîdên we ji bo vê rêbaza pîroz û rêbaza Barzanî. Wekî hûn dizanin îro em heştemîn saliyadî bîreweriya çar şehîdên me ye ku sala 2015 wekî evro beramberî DAIŞ'ê xwînrêj ji bêxebetî bergirîkirin ji xaka Kurdistanê û ji xelkê Kurdistanê û ji bîr û baweriya xwe wekî çar lehengên Pêşmergê Roj giyanê xwe ji dest dan û gihiştine karwanê şehîda. Em bi vê hilkeftê serexweşiyê li hemî miletê xwe dikin, serexweşiyê li kesûkarên hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê dikin, bi taybet malbatên her çar şehîdên me. Em sozê didin ku em wekî wekî partî, wekî serkirdatiya partî, wekî kadir û endamê partiya me, wekî xelkê me ku em ê bimînin li pey doza ku evan şehîdan xwîna xwe ji bo wê dayî heta ku em bigin qonaxa azadiyê û rizgariyê û serefiraziyê. Serberz û bilindî şehîdan, rêxistinên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya xelkê me yî bi rûmet. Ev pêşwaziya wê germ û bi coş di bin slogan û diruşmê Bijî Kurdistan şehîd namirin, di bin resm û wêneyê Berzaniyê nemir û şehîdan û ala Kurdistan hin axaftina ji hestê xwe wergerînim ziman ku ez xwîna wan li we ji çar perçeyê Kurdistanê rêbaza Kurdayetiyê pîroz bikim. Şehîd şehîdê diwane, zarê diwane, weko zarê me ne. Ew şehîdê golê qada azadî, qada rûmetê, dest danê serkeftinê li dijî terorista DAIŞ û dijmin û neyarê Kurda bi xwîna xwe ya pîroz tomar kirine û nifşê paşerojê Li zanko û qutabiya wê bêne perwerdekirin û fêrî hizkirina xak û welat bibin ku ev Kurdistana azad, ev jiyana aram qelemê wê xwîna wê ya buha bû, pêwîstî ku pîkerê we li seranserê kolanê Kurdistanê û dinyayê bê xemilandin. Û ala rengîn bi xwîna wan wê bilind û bilind bimînin. Em hêvî dikin ku xwîna van lehenga, van qehremana, van pakrewana bibe hibra qelem û xama cenabê Serok Rêza Mesûd Berzanî ku nexşe û sînora Kurdistanê wekû dewletekî serbixwe bê resmîkirin. Carek din hûn tev bi xêr hatine ser ser û şerçavê me hatine. Ez bi navê malbatê şehîda wek bavê şehîd em giyan xêrhatina we dikim serê we sax be cihê şehîda bihişta rengîn be û ruh û rewanê wan di goristanê sax be bijî kurd bijî Kurdistan bijî rêbaza kurdayetiyê spas û xêrhatinê.